Panzarike. Çıkay. Ne kadar bir nevi kasap almasa da ben kurbanımı zaten şeytanların konusunda o hesabı yaptım. Bekletiyorlar, satıyorlar. Bu yüzden kıtlık oluyor. Sıkıntı danada var. Sıkıntı danada var. Umut Kervanî weke her salê me borî di wextê qurbanê de di nava feqîr û sêviya de û dewlemenda de dibe köpriyek. Weke salê me borî jî îsal jî me haziriya xwe qurbanê dest pê kirine. Bi vê vesîlê xêrxwaz got bixwazin vekaleta qurbana xwe bidine me û ser Umut Kervanî bikin em pêk bînin. Karin bi xwe werine derneka me vekaleta xwe bidine me. Wan jî karim telefona jî te vekaleta xwe bidine me. Îsal fiyatê qurbana ê heywanê piçûçik 4250 lîraye û ê mezin jî ji 5000 dest pê dike hîsa wan. Me hêviye got vesîla va qurbanê got em ser jê dikin Xwedê Teala me û miletê me efû mexfîret bike û bike vesîla me nêzîkî Xwedê bike înşallah.